Û kêmaniyên oliyên Iraqê kota heye ji bo cihî di parlemanê Iraqê de bigirin. Lê layenên siyasî kandîdên endamên civakên kêmaniyan dêxin nav listên xwe ji bo ku dengên wan jî bibin. Nimûneya herî berçav civaka Êzdiyan e. Lê heta niha ne diyar e ke eger yek ji kandîdên Êzdî di listên partiyên siyasî de wê bikeve parleman yan ne. Gelo çima? Digel me lêkoler û çalakvanê Êzdî li Washington Newaf tu bi xêr hatî. Gelek xêr li te Newaf Heskanî. Newaf Heskanî. Newaf Aşûr Heskanî. Kekê Newaf çima? Xwedê me weke xelkê Êzdî gazneke mezin heye û ka çi çi wan denga hat. Ca ev mesele pirs mesele çi ye ew dibîjin sebeb nû alê hizbêt siyasî ne, partiyet siyasî ew wan çi li wan denga kiriye tenha ji çend kampa ji çend kampê êd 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 Kurdistanê bes êd Êzdiya mayne ew deng weke hilnebijartîne. Yani ne hejmartîne. Ne hejmartîne. Hejmartîne. Vêca xelkekî gaz neke dibêjin ka me dengê xwe da ew nisbet el-muşareke nisba xelkêke çûye participate bûyî teqrîben 80 sedê bû. Ez têdigehim niha ev sistemê ku li hilbijartina li Iraqê tê kirin û lîsta ew e ku deng ji bo lîsta çin lê pirs ew e mesela ji bilî ku kota Êzdiya yek derçûye yek derketiye ew yê di lîstên partiyan de dengên wan ne hind bes in ku bikevin parleman. Deng ji bo listê diçe. Yani mebest ev çima ye? Yani çima ev yani çima partiyên siyasî çi karekî wesa nakin madem dengê wan ji xwe re dibin karekî wesa bikin ji bo aliyetek dirust be ji bo çawa be yek ji wan bibin nûnerên wan di parleman de. Xwedê mixabin meselen gazna xelkekî heye li wî tiştî çima aliyek bi rê ve nabirin û ew ew tişte seheltir bibêt. Ew tişte heta niha nebûye. Gazneke mezin ser ser wî alî heye. Çima dengê Êzdiyê ê di xelkê kempa heta niha berz nebûyne. Ka ew kî mesela kî kes hatiye haliyên ha fewz yanî ser ketiye. Kesek nizanê. Bes ew gaznê xwe ji aliyê partî dikin. Ez am rage dezgehê ragihandinê û ser sosyal medya gelek xelk behsa kampa dikin, dengê di kampa heta niha heta niha diyar nebû. Encam diyar nebûne. Encam diyar nebûne. Yani ev ev meseleke find û fêlê ya. Ez ez dihesîm ino ihtimala meseleke find û fêlê bê. Ihtimala nisbeke em bijin tezwîr tî de hebê. Lêne navên ew nisba tezwîr berz bibê ta ku bergehê ê ê intîxab meselen ê ferzê eswat yanî belavkirinê çi. Baş e layenê dî wê çawa qebûl bikin vê navê û bi taybet jî ez bawer dikim kampên Êzdiya li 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 devera li Herêma Kurdistanê bêjin. Belê. Mişkila li kampên Êzdiya de layanê siyasî bi qewetirê KDP ye. Ê Hizbê Demokratî Partî ye. Layana dîtir li pî KDP re a Hizba Demokratiya Êzdiya bi qiyada Heyder Şeşo. Bes ewa layanê hizbî dîtir ewa deng nîne. Yani ewa ku întrezî nîne yani gel Ne xema wan e. Ne xema wan e. Lêne meselen layana em ê bijin em ê bijin fenefredun qayma wetenî ye ne xema wê ye lêne dengê wê îtîmada a dengê wê ne li ser kempê de Êzdiya bû. Îtîmada a a a yek layanî tinê li ser dengê Êzdiyê di kempê ye layana a KDP ye. Belê. Kak Newaf em ji gelek Êzdiya 20 taybet li Şingalê hilbijartin proseyê hilbijartin li Şingalê gelek rêkûpêk bûye kêşe tê de nebûne. Bo ku bêjin zor tê de nebûye, azad bûne. Yani çima niha gazinê dikin? Û gazina wan ji çi ye? Gazina a xelkê Şingalê bi xwe wekû te gotî heta niha bi duristî ev yekem întîxabatê bi duristî hatiye kirin li Şingalê. Behsê daxilî qeza Şingalê dikim. Min behsa min ew e. Behsê a. Gazineke wan hate kirin û ew eçhîzê biyometrikê îstixdam bûn gelek ji wan atil bûn. Gazinek xelkekî gazinek ji wê kir. Yê dîtir ew hala cew yanî baran û ba ew tiştane gelek xelk men'an yanî teshîlat eku ka mufewidiyê û ku û ka layanê siyasî teshîlat nedane xelkekî çin dengê xwe bidin. Belê, belê. Kak Newaf min dixwest li talî ez pirsiyarekî ji te bikim. Ev mesela berbelavbûna Êzdiya taban ne careyekî ye. Carê hilbijartin berî niha jî wesa bi serê Êzdiya hatiye. Meselen jimareke mezin a kandîda hene û keş wana dernakevin yan tek ji wana derdikevin. Sebeb kî ye yanî hoyê ji ber çi ye? Du sebeb in. Sebeb jî me tenê me bijin lazim gaznekê ji xwe bikin wekû xelkê Êzdî bo çima em qebûl dikin gelek. Kandîdeyta bişîne întîxabata da sewtê me bela bin. Çima em layînekî xwe yî siyasî bo xwe çênakin? Lîne dengê Êzdiya ke dengê xwe bi serrastî bidin ew bi tirînî 100,000 dengî Êzdî yanî ew îhtîmala sê kandîdeyte biçiye perleman. Bes ev gazne ji me ye. Gazne dîtir ne li mesleha îhtîmala ne li mesleha layînê siyasî li ser li ser erdê wê mewcûd bê li li dimnê mujtemeyê Êzdî de. Divê ew hêşta karî bikin û şerî bikin ji bo ku kota wan, jimara kota wan zêde be wek ça Kristiyana pênc hene bi nisba kota Êzdiya yek e gelkî kem e. Eva şerî dahatî Êzdiyan ye ji bo. Ekîd ev jî ev jî noqtekî ji ên muhim bû şer hate kirin ser vê kir bes mixabin heta niha çi çarekerî li ser nehatiye dan. Kak Nav dest xweş. Gelek dest xweş.